Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro yekê Sibatê 2025 şemî li Brukselê saet 12 li Amedê 14 guhdarên hêja em ê bültena rojê pêşkêş bikin. Sebrî Ok, Divê her kes piştgiriyê bide Rojava. Dewleta Tirkiyê ne ne li Rojava ne li Bakur û ne li ezman ne li erdê naxwaze yanî ser navê gelê Kurd îrada gelê Kurd bi rêxistin kirin, ava kirin, statuyekî Kurdan hebe. Yanî êrîş nirxê mirovayî dike esas mirov wisa bêje. Êrîş hêza rûmet dike. Û ji bona vê jî işte semo kar tîne. Çete ne em wextê de işte ji hember Qesede, YPJ û bi giştî civaka Rojava esas nikarine ber xwe bidin. Patir patir têne kuştin, direvine virda virda. Îrade û motîvasyonê wan şer jî tune. Ê wexta van nikarine encam bigirin, dewleta Tirkiyê bi xwe dikeve derve. Heme pêvan û ehlaqê navnetewî jî dide bin linga û êrîş dike. Çi bi teyara û çi bi sîha her wiha sivîla qetil dike û dixwaze işte bendava Tişrîn ev bike. Lê dide qereqola Tişrîn. Ama li vir perîşan bûne tabî. Yani berxwedana pir girîng, pir rûmet, pir heybet heye bi rastî û encam jî digire. Jinek bû herhalde. Çi digot? Digot em ji mirinê mezintir in. Esas gotinek dîrokî ye ne? Yani girîng e. Ev, ev ruhek e. Êdî çi digot? Digot îrada me ji teknolojî û sîlahayê we xurttir e. Civakek wisa nava berxwedanê zane, xwe bawer û ruhekî wisa berxwe dide. Erê dewleta Tirkiye hember wan nikare encam bigire. Lê muhîm tab ji her derê çar parçeyê Kurdistan, dervayî welat ev berxwedana rûmet piştgirî hebe, wek berxwedana xwe her kes bibîne, jê xwedî derkeve. Çi hiqûqî, çi siyasî, çi têkoşîna navnetewî vî alî de bê dayîn, rûreşiya dewleta Tirkiyê, qirkera dewleta Tirk, komkujiya wan bi her avayî ber çavê mirovayî bê dîtin û têkoşîn bê dayîn û wisa ye jî. KCDKO, TJ, KE ji bo Strasbourgê bang kir, wê hevdîtineke dîrokî pêk were. Hevseroka KCDKE Zubeyde Zümrüt û berdevka TJK'ê Ayten Kaplan têkildarî komploya navnetewe ya 15 Sibatê daxuyanî dan. Civîna çapemeniyê li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a li bajarê Dortmundê Elmanyayê hat lidarxistin. Zubeyde Zümrüt di civînê de axifî û got, Me di dehê cotmeha 2023 de pêngavek da destpêkirin. Ev pêngav li seranserê cîhanê bi pêşengiya dostên me ve hat rêvebirin. Em komploya 15 Sibatê di çarçoveya vê pêngavê de pêşwazî dikin. Îdiaya me mezin e. Peyama ku wê li Strasbourgê bê dayîn xwedî girîngiyeke krîtîk e. Wê ev peyam bibe peyama herî mezin ku bi sedhezaran kes li Strasbourgê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bixêrin. Divê hemû gelê me ji heft heta heftê salî biherikin Strasbourgê. Hevserokê KCDK'ê Engîn Sever jî wiha got, 26 sal in li ser Rêber Apo komployek navneteweyî tê meşandin. Li dijî vê tekoşîna mezin hat dayîn. Em ê di 15 Sibatê de li Strasbourgê azadiya Rêber Apo bixêrin. Berdevka TJK Ayten Kaplan jî ev tişt anî ziman. Meşa me ya Strasbourgê hem ji bo şikandina tecrîta li ser Rêber Apo û hem jî bo dawîkirina polîtîkayên qirkirinê bibe peyamek xurt. Pêşengê tekoşînê Rêber Apo ye û azadiya Rêber Apo jî ji bo hemû statuya Kurdan girîng e. Her Kurd, her jin, kal, pîr û dostên me heke bi rastî projeyeke demokratîk û azadî dixwazin, divê di panzdehê Sibadê de li Strasbourgê dengê xwe bilind bike. Desthilat ne xwedî wê dînamîkê ye ku pirsgirêkan çareser bike. Nivîskar û endamê Meclisa dem Partiyê Ender Îmrek derbarê geşedanên dawî de ji ANF'ê re axivî. Ender Îmrek diyar kir ku desthilata AKP'ê ji hemû pêkanînên rejîma zordar û rewşa awarte sentezek çêkiriye û got, Em dikarin bêjin ku hîn jî travmaya desthilata AKP'ê heye. Ji tevgerên civakî yên wekî Gezî û berxwedana gelê Kurd ji bo Kobanê ditirse. Hilbijartina xwecihî ya dawî xewnên Erdogan û AKP'ê revandin. Muxalefet û hêzên şoreşger ev berteka gel a li Geziyê derket holê mezin nekirin. Ji ber vê yekê hîn jî gelek kes ji ber Geziyê tên girtin. Li aliyê din aboriya Tirkiyê di rewşeke pir xirab de ye. Desthilat ne xwedî wê dînamîkê ye ku pirsgirêkan çareser bike. Hemû bar daye ser pişta gel û ev bar her roj girantir dibe. Desthilat darazê weke amûrê tundiyê bi kar tîne. Îmrek destnîşan kir ku daxwazên gelê Kurd ên têkildarî azadî û mafên bi têgehên wekî teror û terorîsm û dabeşkirina welêt tên ravekirin û ev yek tê wateya bêçareseriyê û got, Di rewşeke ku hevdîtinên li Îmraliyê didomin de divê dev ji vî zimanê bi kirêt bê berdan. Zext û zordariya AKP'ê her ku diçe ji darbeya duwazdehê Eylûnê jî girantir dibe. Divê em li ser tevgereke xurt a li hemberî vê yekê biaxivin. Li hemberî vê yekê hewceya me bi tevgereke demokratîk heye. Tekoşîneke birêxistinkirî û berxwedana gelê Kurd hêviyek mezin e. Pîrê Ocaxa Sînemîliyan Suleyman Deprem li hemberî êriş û qetlîamên li Sûriyê yên li Elewiyan û Kurdan ji ANF'ê re nirxand. Suleyman Deprem wiha dibêje, Rewşa li Sûriyê kaoseke mezin e û ev kaos berdewam dike. Tirkiye, Îran û Iraq hewl didin ku ji vê kaosê sûdê werbigirin. Nemazê polîtîkaya Tirkiyê ya ku dijminatiya gelê Kurd dike, hewl dide vê kaosê di çarçoveya berjewendiyên xwe de bikar bîne. Lê belê ev hewldanên Tirkiyê beyhûde ne û dê teqez Kurdistan ava bibe. Suleyman Deprem têkildarî dijminatiya li hemberî Elewiyan jî ev nirxandin kirin, Felsefeya Elewiyan a ku parvekirinê, aştiyê û hezkirinê esas digire ye. Ango ne di çarçoveya berjewendiyên pergala milkiyeta taybet a kapîtalîst de ye. Ji ber vê yekê heya niha li Rojhilata Navîn dijminatiya li hemberî Elewiyan hebûye. Ji ber vê yekê heya niha li Rojhilata Navîn dijminatiya li hemberî Elewiyan hebûye. Ev dijminatî niha xwe li Sûriyê nîşan dide. Lê belê hilweşandina rejîma Esad û bidestxistina desthilatdariyê ya ji aliyê HTŞ'ê ve nayê wê wateyê ku dawî li kaosa li Sûriyê hatiye. Wê ev kaos berdewam bike. Suleyman Deprem axaftina xwe bi van gotinan bi dawî kir, Dewleta Tirk li hemberî vê rewşê dest bi hevdîtina li gel Kurdan kir û di heman demê de jî gefên xwe didomîne. Lê belê Kurd dê teslîmê vê nediyariyê nebin. Şervanên Ereb, Em ê rê nedin çeteyên Erdogan axa me dagir bikin. Bi ser êrişên dewleta Tirk a dagirker yên li ser bendava Tişrînê re 50 roj derbas bûn. Ev 50 roj in ku gel û şervanên Qesede û YPJ'ê ji bo ku enerjî, av û binesaziya gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê biparêzin, li ber xwe didin. Li gel êlişên êrişên balafir û topbaranê jî ev berxwedan didome. Şervanê bi navê Dilo Hesekê ku bi eslê xwe ereb e û di vê berxwedanê de cîh digire ji ANF'ê re axivî. Dilo Hesekê anî ziman ku ew ê rê neden ku dagirker derbasî ser axa wan bibin û got, Em ê li ser vê axê li ber xwe bidin. Lewre ev axa me ye. Em ê ti carî rê nedin çeteyên Erdogan axa me dagir bikin. Em ê heta nefesa xwe ya dawî li ber xwe bidin. Gelo çeteyên Erdogan ji xwe dipirsin ku li hemberî kîjan hêzê şer dikin û êrîşî kê dikin? Ez piştgiriya gelê me pîroz dikim. Em ê heta dawiyê li ber xwe bidin û gelê xwe biparêzin. Hunergeha Welat bûye malê hemû civakê. Endamê Hunergeha Welat Serxwebûn Zeyno diyar kir ku gelê Kurd di dîrokê de de xwe ber bi riya dengbêjiyê aniye ziman. Ji ber vê Hunergeha Welat bûye mala hemû civakê. Bi Şoreşa Rojava re saziyên ku gel destpêkê vekir saziya çand û hunerê bû. Di heman demê de destpêkê de derfetên pêşxistina çand û hunera kurdî kêm bûn. Lê bi demê re hemû beşên saziya xwe birêxistin kirin. Yek ji van saziyan û beşên ku bi demê re hatibû birêxistinkirin Hunergeha Welat bû. Hunergeha Welat di hemû berhemên xwe de şoreşa Rojava vedibêje. Ji bo ev destkeftî û şoreş mayînde bibe, Hunergeha Welat stranên kurdî çêdike û rastiya gelê kurd û şoreşê tîne ziman. Serpêhatiyên ku bi serê gelê Kurd de hatine hemî di riya muzîkê re hatin ser ziman an jî di riya dengbêjê re hatin ser ziman an jî di riya strana de hatin ser ziman. Bêtir Kurd dikarin di riya melodiya de xwe bînin ser ziman, di riya gotina re xwe bînin ser ziman. Di vê şoreşê de jî Ev qa destanê ku çêbû. Demê ku şoreş li deriyê me xist, pêwîstî pê hat dîtin ku saziyek çêbibe an jî dezgehek çêbibe ku van destana an jî vê şoreşa heyî a ku gel pê rabû, a ku ev qa şervan pê rabûn, pêwîstî pê hat dîtin ku van serpêhatiyên ku çêdibin bike berhem, bike dokument da ku pêşkeşî civakê bike an jî da ku pêşkeşî Miletên dîtir bike ji bo ku mayînde bimînin. Ji ber wêna hunergah welat çêbû li gorî ku xuya dike jî bû malê civakê bû malê gelek kesa ê ku xwe xwediyê vê vê şoreşê dibînin bû malê wan. Heta astek pir baş jî bû bersiv ji van qehremaniyên ku çêdibin. Wek ku niha ka em dikin beriya ew qas sal jî hatiye kirin. Hinkî giringî tê dayîn ku Muzîka ku çêbibe xizmeta civakê bike. Civak nebe ber biriyek şaş be. Yanî ne erebêsk be, ne guhê civakê ser esasekî baş, ser esasekî paqij were avakirin, were mezin mezinkirin. Taybet guhê zaroka. Em hinkî pir giringî didin wê. Yanî em difikirin gelo kesekî ku bi temenê 15 salî be çawa difikire? Kesekî ku bi temenê 20 salî be çawa difikire? Yekî ku bi 25 salî an jî 30 salî çawa difikire em van tişta hemûka nîqaş dikin pişt em hûn pişt em berhem çêdikin. Belkî sedemek ew sedema ew ew be jî ku wek dibe wek tê xuya kirin berhem ew qasî yanî heta asekê digê armanca xwe. Yanî hema ma ez ez navê ji te re bêjim çi berhem bala civakê kişandine ji te re berhemê hunerga welat hemiya bêjim. Ji ber ku me got sedemên Jarên ku nîqaş dikin berhem digê armanca xwe. Qeyûmê Êlihê 19 kesên din ji kar derxistin. Qeyûm Ekrem Canalpê tayînî şaredariya Êlihê hatî kirin li ser hev karkeran ji kar derdixe. Qeyûmê dagirker di şeşê Mijdara 2024 an de pênc, di 31ê Kanûnê de 20, di dehê Çileyê de 18 û di hevdehê Çileyê de 18 karker ji kar derxistin. Qeyûm di 24ê Çileyê de jî 18 karker ji kar derxistin. Rêveberiya qeyûm doh êvarê ji 19 karkeran jî din jî kar derxistin. Bi riya telefonê peyama Peymana we ya kar hatiye fesîhkirin ji karkeran re hate şandin. Bi vî awayî hejmara kesên ji kar hatine derxistin bû 98 kes. Li Cizîrê zarokek hat kuştin. Li taxa Daxxapî ya Cizîra Şirnexê di pevçûnekê de zarokek bi navê Bariş Nasê 17 salî bi kêrê giranî birîndar bû. Nas rakirin nexweşxaneya Cizîrê. Lê tevî hemû mudaxaleyan jî jiyana xwe ji dest da. Têkildarî bûyerê lêpirsîn hat destpêkirin. Li Behra Egeyê li ser hev erdhej çêbûn. Li Behra Egeyê li ser hev sê caran erdhej çêbû. Li gorî daxuyaniya AFAD'ê pileya erdheja ewil 3.9, ya duyemîn 3.7 û ya sêyemîn jî 3.6 bûye. Hat diyarkirin ku di van erdhejan de tu zirar negihîştiye şêniyên bajêr. Li Amerîkayê helîkopterek ket xwarê. Li gorî çapemeniya Amerîkayê li bajarê Philadelphia yê Amerîkayê helîkopterek li ser taxek bajêr ketiye xwarê. Li gorî agahiyan helîkopter bi ser taxekê de ketiye xwar û gelek kes mirine û birîndar bûne. Tê gotin piştî ketina helîkopterê jî agir bi xaniyan ketiye. Piştî bûyerê polîs û tîmên tenduristiyê gihîştin cihê bûyerê. Hêjayî gotinê ye beriya hefteyekê jî helîkopterek leşkerî û balafirek rêwiyan li hev qelibî bûn û 67 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Du dîlgirtiyên Îsraîlê hatin radestkirin. Di çarçoveya peymana agirbestê ya navbera Îsraîl û Hamasê de cara çaremîn e dîlgirtî tên serbest tên berdan. Dîlgirtiyên Îsraîlî Ofer Kelderon û Yarden Bîbas li bajarê Xan Yûnûs radestî tîmên Komîteya Xaça Sor a Navneteweyî hatin kirin. Li aliyê din IDF jî piştrast kir ku her du dîlgirtî hatin radestkirin. Ofîsa Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu jî li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyanî da û diyar kir ku hikûmeta Îsraîlê du kesên vegeriyana welatê xwe pêşwazî kirine. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.